Li her cihekê bên dem baş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşe û destpêkê de jî sernûça. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê tevaya çalakiyên meha Adarê ragirtin. Li bajarê Dêrikê Enekese malbatên şehîdên serhildana 12 Adarê û malbatên şehîdên pêşmergeyên Leşkerê Roj xelat kirin. Heşt sal li ser damezrandina hêza Leşkerê Roj ve derbas bûn. PYD sivkatiye bi serhildana 12 Adarê û xwîna şehîdên serhildanê dike. Dubare silav. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek belav kir û ragirtina tevaya çalakiyên heyva Adarê ragihand. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di daxuyaniya xwe de got, ji ber belavbûna vîrusa korona bi awayekî bilez li gelek welatên cîhanê û ji bo parastina welatiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê biryar da ku tevaya kombûn û ahengên ku bi boneya helkeftên neteweyî dihatine lidarxistin werine ragirtin. Herwiha Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê daxwaz ji gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê kir ku dûr kevin ji rêkarên ku dibine sedema belavbûna vîrusa korona û pabend bin bi tevaya rênmayiyên xweparastinê ji vîrusa korona. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li bajarê Dêrkê salroja dayikbûna Mela Mistefa Barzanî vejand û malbatên şehîdên serhildana 12 Adarê û malbatên şehîdên pêşmergeyên Leşkerê Roj li ofîsa PDK-Sê xelat kirin. Dibêjime xelkê ez kurd im ez heme dinyayê de. Ez bîme jimarek kesek nikare min ji bîr bike. Hevalê me jî înşallah em ê tev de bibînin, zarê me bibînin û heqê me ya em vê berxwedanê bikin em. Evîn mirovî tu xweşî, tu rehetî, tu ew ji xwe nedî. Hemî daîmî xwezê Kurdistanê bû û Kurda bû her çar parçeyê Kurdistanê. Şev û roj kar dikir û lingî wî çarok û pêlavê de bû, çol û çiya ti dernehêla pê ve neçû ji bona mafê Kurdan. Ev miletê hatî parçekirin, hatî perçiqandin nav her çar dewleta de tefin kir. Daîmî mereqa wî, mafê wî û hedefa wî Ewa miletê Kurd bin her çar parçeya weke hev in. Weke çawa ji Kurdistana Iraqê re kirî ew ji parçeyê Kurdistanê dî re jî kirin. Çawa ço Mihabat qeweteke Barzanî. Heşt sal li ser damezrandina hêzên Pêşmergeyên Leşkerê Roj re derbas dibin ku li Herêma Kurdistanê bi serperiştiya Serok Mesûd Barzanî hatine damezrandin. Dîroka damezrandinê û xebat û têkoşîna hêzên pêşmerge di vê raportê de me bibîne. Ji destpêka şerê Sûriyê û ta roja weke îro, bi sedan grûp û artêş hatin damezrandin û herdem nakokî û milmilanî û şer û pevçûnên wan li hember hev hebûn û bi hev diketin û bi rijandina xwîna Sûriyan tu kes bêpar û tawan û gunehkirin nebû. Bi tenê hêzek Kurdî di nav hemû hêzên li Sûriyê de destê wan bi xwîna Sûriyan de nehate gevzandin. Ew jî hêza Pêşmergeyên Roj an ko Leşkerê Roj in. Hêza Pêşmergeyên Roj hêzeke Kurdî sade ye, tu têkiliya pêkhateyên din tê de tune ye. Ji keç û kurên Rojavayê Kurdistanê pêk tê, ji xelkê Efrînê bigire ta Dêrika Hemko û ji destpêka şerê Sûriyê berê xwe dane Herêma Kurdistanê û nexwestin destê wan bi rijandina xwîna Sûriyan de were tomarkirin û dîroka wan reş bibe. Lewma xwe dane hev û li Herêma Kurdistanê bi serpireştiya Serok Mesûd Barzanî ew hêz hate damezrandin. Piraniya wan pêşmergeyan ji artêşa rejîma Sûriyê veqetiyane û di kuştina xwepîşandaran û rûxandina mal û dizîna milkên welatiyan li Sûriyê de beşdar nekir û red kir. Her wiha beşek ji wan ji ber sedemên cuda cuda wek sedemên siyasî û civakî neçar bûn ji herêmên xwe li Rojavayê Kurdistanê derkevin û tevlê wê hêzê bibin. Û beşek din ji xelkê sivîl weke xwebexş tevlî pêşmergeyan bûn. Ubeydullah û Abdulselam ji xanê wergirtin peyam, wergirtin peyam. Ubeydullah û Abdulselam ji xanê wergirtin peyam, wergirtin peyam. Wan fêr kirim wana mezin. Hêza Pêşmergeyên Roj di duwazdehê Adara sala 2012 an de hatiye damezrandin û di gelek xolên rahînan û perwerdekirinê de beşdar bûne ku bi şêweyekî akademî li ser pêkanîna hemû corên çekan, sivik, nîvgiran û guran hatine fêrkirin. Hejmara wan derdora 7000 pêşmerge ye û gelek efser piştî beşdariya wan di xolên efseran de bi serpireştiya efserên biyanî yên pispor derçûn û cihê xwe girtin. Di gelawêja sala 2014 an de, dema êrişa hovana ji aliyê rêxistina DAIŞ'a teror de hatiye ser Herêma Kurdistanê, bi dil û can û bi lehengî û girnasî û qehremanî bi hevşanên xwe yên hêzên pêşmerge re beşdarî di şer de kir û berevaniya xaka Kurdistanê kir û destanek di wî şerî de tomar kir û hêşt ku navê xwe di dinyayê de belav bibe. Di cotmeha sala 2017 an de, dema çekdarên Heşda Şe'bî êrîşî Herêma Kurdistanê kiriye, dîsa hêzên Pêşmergeyên Roj xwe ji hiştina di beşdarîkirinê di wî şerî de nekir û destanek din li Rebîa û Zumar û li ser sînorê di navbera Rojava û Herêma Kurdistanê de tomar kir û mil bi mil bi fermandeyê hêzên taybet ya Pêşmergeyan birêz Mensûr Berzanî nehiştin ku dijmin bi bostekê berev xaka Kurdistanê ve were û ta roja weke îro diruşm û sumbila li ser sîngê berêz Mensûr Berzanî navê Pêşmergeyên Rojava li ser e. Ji ber ku bi çavê xwe xweragirî û berxwedana hêzên Pêşmergeyên Roj di şer de dît. Herçend ez bipeyvim ez nikarim qehremaniya wan bibêjim ku çend qehreman bûn û çawa bergirî kir axa Kurdistanê. Îhtimala zor li lêre hîn nezanin ka çi şerekî qurs bû. Bawer bikin şerê du dewleta eger du dewlet şerek bên her wesa dê qesfa topayê te kirin bes ew birayê me yê pêşmergeyê Sengerê bergiriyê de şêr bûn, qehreman bûn û mecmuayekê birayê me nûke înşallah yê li beheştê û. Û herdem bi serbilindî û serefrazî dibêje ku ew endamekî hêza Pêşmergeyên Roj e. Heta hin qebûl dikin ez pêşmergê leşkerê roj im ewe disîjin. Her wextekê her wextekê jin ku ew şeref li min wergirt ku ez pêşmergê leşkerê roj nebim, hin xwedî lê vekin, nexwest lê venom. Bi dehan ji ciwanên Kurd di wan her du şerên navborî de şerên DAIŞ û Heşda Şe'bî de canê xwe kirin qurbaniya xaka Kurdistana pîroz û şehîd bûn û bi beşdariyeke mezin ji xelkê Başûr xatir ji wan pakrewanan dihate xwestin û bi sîngekî fereh û bi şanaziyeke serbilind li Rojavayê Kurdistanê pêşwazî li termên wan dihate kirin. Û li nav xaka xwe de bi xak dihatin spartin. Her wiha beşek ji wan pakrewanan ji ber dûrbûna rê li Herêma Kurdistanê bi xak dihatin spartin. Di sê Sebata sala 2019 an û bi daxuyaniyeke fermî ji serkirdeyên Pêşmergeyên Leşkerê Roj li jêr navê Ji Kok bo Reseniyê Serkirdayetiya Pêşmergeyên Roj cudabûna rêveberî ji hêzên zêrevanî ragihand û spasiya hêzên zêrevanî li ser kar û xebata wê ji bo Leşkerê Roj kir û soza berdewamiya tekoşîn û xebat û berxwedaniyê da. Keç û kurên Kurd yên Pêşmergeyên Roj wekû çawa beşdarî di şerê mezintirîn rêxistin, rêxistina DAIŞ'a teror, her wiha şerê Heşda Şe'bî de kir, herdem radighînin ku amade ne beşdariyê di berevaniya xaka Rojavayê Kurdistanê de bikin û dîroka Kurdî û ya Sûriyê bi taybet di çarçoveya salên borî de bi şanaziyeke mezin nivîsandiye ku bi tenê hêzên Pêşmergeyên Roj destê wan di kuştina Sûriyan de ji Ereb, Kurd yan pêkhateyên din de nebûye. Û herdem çekên wan ji bo dijmin rakiriye û di hizr û ramanên wan de ye ku tu carî di kuştina sivîlan de beşdar nakin. Lewma îro hemû miletê Kurd ji kal û pîr û keç û kur û mêr û jin ji Dêrika Hemko ta Efrîna Rengîn dixwazin ku ew hêzên pêşmerge werin û xaka wan biparêzin û destê xwe deynin ser wan herêman. Belê temaşevanê ja ji bo ronayxistineke bêhtir li ser dîrok û bîroka damezrandina. Hêza Leşkerê Roj zê berê xwe bidime cem Birêz Hacî Kado endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê û di heman demê de berpirsê Rêxistina Leşkerê Roj ya PDKS'ê. Birêz Hacî dembaş dixwazim vegerê û roja Leşkerê Roj hate damezrandin. Bîroka wê damezrandinê ji kî derê bû? Çawa amadekarî ji bo hêzeke mîna hêza Leşkerê Roj hate kirin? Dem baş. Pêşiya her gotinekî spasiya wî karê wey pîroz dikim. Rastî Adar wekû mangekî xweşî û nexweşiya miletê Kurd destpêkê heta niha wekû hatiye naskirin ya miletê Kurd e. Çi xweşî û çi nexweşî. Yanî dozdeh Adarê yek ji wan rojê şeş di dîroka miletê Kurd de û xasten Kurdistana Sûrî de roja dozdeh sê 2012 damezrandina Leşkerê Roj. Ew roja ji ber hat damezrandin li ser bingewaziya Encumena Niştîmanî Kurdî û cenabê Serok Mesûd ew bingewazî pêk anî û damezrandina Pêşmergeyê Roj hatin damezrandin. Ji ber Pêşmergeyê Roj dîfaê di ber xaka welatê xwe de bike. Ew kesê ji eskeriya rejêma Sûrî ê bazdayî û ew xort û keçê me yî li Kurd hatî penaber bîn hatî Kurdistana Başûr. Ew kes hatin hemî perwerdekirin ji ber dîfaê di ber xaka welatê xwe de bike li Kurdistana Sûrî. Rastî Pêşmergê Roj destpêkê destpêka damezrandina wa yanî xwestin derbazî xaka Kurdistana Sûrî bibe û ji ber bingewaziya xelkê Kurdistana Sûrî tev her bûyerekî de balî kirin û dengê xwe bilind kirin û em dixwazin Pêşmergê Roj were û Pêşmergê Roj bikare dîfaa xaka welatê xwe bike di Kurdistana Sûrî de. Lê belê hinek sedem hebî û em naxwazî wa sedema dopat bikî, ew sedem nehiştin Pêşmergê Roj derbas bibe, çi hinekî amilê duwelî be, çi amilê navxweyî yê hundirê Kurdistana Sûrî de be, ew pêşmerge hatin perwerdekirin li Herêma Kurdistanê û hemî corê perwerdê hatin perwerdekirin. Rastî ew jî piştî ew êrişa hovane ya ew dijminê tundrew ew ê navê DAIŞ hicûmî êriş li ser Kurdistanê kirî, Pêşmergê Roj rolekî way gelekî bilind û hêz û di hundirê pêşmerga de hebî û dîfa li ber xaka Kurdistanê de kir û ber însaniyetê teva de kirin. Ji ber welê Pêşmergê Roj rêjek mezin ji wa hatin şehîdkirin ber xaka Kurdistanê de. Ji ber ev Pêşmergê he hatin damezrandin li ser rêbazekî netewî, rêbaza Barzaniyê Nemir, ji ber va destpêkê jê xwe da xuyakirin em amade ne dîfaê ber xaka Kurdistanê de bikê, ew xaka nexweşî ser de were û xasen dijminekî hovane wekû yê tundrew wekû daiş. Dîfa di ber xaka Kurdistanê de kirin û gelek ji wa şehîd ketin û birîndar bîn di ber xaka Kurdistanê de. Baş e birêz. Belê ev pêşmerge roj bi roj moralê wa bilindtir bîn û xurttir bîn di şera de û di cenga de bijî yanî karî çend sengerê mezin yê wa êrişê hovane wa êrişa bişkîne dîfaê di ber xaka Kurdistanê di ber însaniyetê teva de bike yanî. Pêşmerge yanî çiqa em ser Pêşmergê Roj bêjin yanî gelekî hindik e ji ber malbatê şehîdên Pêşmergê Roj wextê kurê wa şehîd ketin keçê wa şehîd ketin me dîtin çawa e yanî ew keyf û xweşiya xwe da xuyakirin ber şehadeta zarê xwe de yanî ji ber tu welatê dinyayê de Nayê azadkirin ne bi xwîna şehîda be. Yanî rastî Pêşmergê Roj ew qehremaniyê mezin dan xuyankirin û dan nîşankirin û di ber xaka Kurdistanê de rêjekî mezin şehîd bîn. Yanî îro jî heta wekî niha rast e yanî piştî êrişa hovane ya daiş piştî wê Heşda Şe'bî jî hicûmî Kurdistanê kirin dîsa va Pêşmerga ew mêranî û mêrxasî Dîsa danîşandan Baş e birêz Hacî di vir de niha. Ya cenabê serok çendê cara behsa mêranî û mêrxasiya pêşmergê roj kiriye. Ya cenabê Jeneral Mansûr Berzanî çendê cara behsa mêranî û mêrxasiya pêşmergê roj kiriye. Baş e birêz Hacî, pirsa herî giring ku tevaya gelê Rojavaya Kurdistanê Kurd çaverêya bersiva wê ye. Gelo pêşeroja leşkerê roj Çi ye, çi demekê wê vegerê Rojavayê Kurdistanê, çi demekê wê berevaniyê di ber xaka Rojavayê Kurdistanê de bike? Ji ber dema ku gotina leşker ango gotina pêşmerge tête ser ziman. Dilxweşiyek li cem xelkê Rojavayê Kurdistanê çêdibe û cihê şanaziyê li cem we. Lewma hêviya vê bersivê ne. Pêşeroja leşkerê roj wê çi bê, kengî wê bikaribe vegerê, li gorî çi destûr, çi rêkeftin wê karibe bergiriyê û berevaniyê di ber xaka Rojavayê Kurdistanê de bikê? Belê, rastî wextê destpêka damezrandina leşkerên roj hat damezrandin ew girêdayî bî aliya siyasî ve. Çend peyman neqeba me û partiya PYD û partiyên Tevdemê yê îro xwe dibînin rêveber li Kurdistana Sûrî sê peyman neqeba me wa de hatin girêdan. Yanî ya Hewlêr yek û Hewlêr du do û Dihok sê yanî. Ev hatin kirin di nêv wa xala de xalê herî giring beşê leşkerî bî. Ku çawa em bikarin bi îtîfaqê bikin beşê leşkerî û rêveberî û lêveger wextê çêbî em beşê leşkerî de îtîfaqê bikin û pêşmergê roj vegerên Kurdistana Sûrî û bikare dîfaê ber xelkê Kurdistana Sûrî de bike ji ber pêşmergê roj Damezrandina wa hatiye çêkirin ji ber dîfaê ber xaka Kurdistana Sûrî de bike, ne dijminatiya kesê bike, ne tehdayê kesê bike, dîfaê ber xaka welatê Sûrî de bike, dîfaê ber xaka Kurdistana Sûrî de bike. Ji ber em tev dibînin wextê rojê şehîdê me derbazî derbazî Kurdistana Sûrî bî, sedê hezara hatin pêşiya wa û tilêhiya ji Dêrikê heta Efrînê hatin pêşiya cenazên şehîdên Pêşmergên Roj, Tev daxwaziya wa hatina pêşmergê roj. Yanî ey munasebet çêdibe, ey bûyer çêbe di Kurdistana Sûrî de, miletê me tev banî pêşmergê roj dikin. Ji ber her kes zane ne pêşmergê roj be wê nikare dîfaê ber xaka Kurdistanê Sûrî de bikin. Îro jî em heta niha jî amade ne serê keftinê siyasî çêbe. Ew rêkeftinê siyasî ji ber em bikarin lev bikin, ji ber Pêşmergê Roj vegerê, Pêşmergê Roj dîfaê ber xaka Kurdistana Sûrî de bike. Mixabin ew peymanê hatin daxistin neqeba me wade, ew terefê dî her sê cara jî ew xalên giring ê mesela leşkerî ewa nehiştin, ewa îtîfaq nehiştin here serî. Em berûguman in. Ev xwestin ev destpêşxeriyê tariyê ino ew îtîfaq çêbe, Pêşmergê Roj vegerê, Pêşmergê Roj bikare dîfaa xaka welatê xwe bike. Em tev dizanin Kurdistana Sûrî îro hatiye guhortin di waqeê xwe yê dîmografî ve. Xelkê Ereb îro cemîê menatiqa hatine minteqa Kurdî, minteqa Kurdî li sibegê rêje. Tekî hindik tê de maye. Gelo kî mesûl e ber vê de? Kî berpirs e ber demografiya guhertina demografiya Kurdistana Sûriyê? Îro parçeyê mezin wekû Efrîn, wekû Girê Spî, wekû Serê Kaniyê îro em dibînin hatiye çûn ji destê Kurdistana Sûriyê îro ketiye destê wek Tirka de. Ketiye destê yê tê navkirin navê Cêşê Hur ketiye destê wa de. Yanî ev hemî jî îro ew kesê nehiştî ew peyman here serî ew lazim e muracea siyaseta xwe bike. Ew li wê siyaseta xwe şaş vegerê, em bikarin hev re bikarin Kurdistana Sûrî Baş e Birêz Hacî, Birêz Hacî pirseke herî girîng di vir de heye. Dema ku li ser astê navdewletî behsa rewşa Rojavaya Kurdistanê tê kirin, ewlehiya wê tê kirin, gelo leşkerê roj di wa rêkeftinê li ser astê navdewletî de tê behskirin? Bersivan û helwêsta wan aliyên navdewletî li hember leşkerê roj çi ye? Heta wek îro ew danûstandina me li gel dewletê mezin re, yanî wekû Amerîka, wekû Fransa, wekû Brîtanya, wekû dewletê dorûberê Sûriye tev jî ew danûstandinê diplomasiya Encûmena Niştîmanî Kurdî, serpiriştyarê wê diplomasiyê Kak Kamîran Hac û ey îtîsal wextê çêbinavê Encûmena Niştîmanî Kurdî, Yekemîn mijara esasî ew e çawa em bikarin pêşmergê roj vegerînin. Çawa pêşmergê roj vegerê ber daxwaza miletê me ye. Ev pêşmergê he çêbîye ji Kurdistana Sûrî re. Rast e ev pêşmerge kare kare dîfaê ber mafê miletê Kurd bike li her derî lê belê îro pêwistîya mezin li Sûrî heye, li Kurdistana Sûrî heye. Ji ber em bînin îro Ew kesên tundirew, ew ê îro ketê di menatiqê kurdî de, na herêkî navekî li xwe ke, herêkî cebheke, ev îro tehdayê li miletê me dike. Werê çêkiriye miletê me hatiye valekirin ji xaka xwe yî dîrokî. Tiştek nemaye. Yanî ji ber welê em dibînin yanî ew danûstandinê di neqeba Encûmena Niştîmanî Kurdî û va kesê hede va dewletê zorhêz de ê mezin çêdibin, yekemîn mijara giring ya tê guftugokirin ya tê munaqeşekirin vegerandina pêşmergê roj e. Em vê bawerê de ne pêşmergê roj wê vegerê. Heger çiqa weqt sere here waqeyê Sûrî gelek cara dewlet wek Emerîka. Sedemê xwe da xuyakirin îro DAIŞ heye û minteqê de û ve DAIŞ jî mesela DAIŞ jî hat çareserkirin. Ew dîne maye ew pirsa mezin bikare pê dîfaê ji xwe re bike û bêje wila DAIŞ heye em qebûl nakin û nexweşî çêbû nakokî çêbê. Ber Pêşmergeyê Roj û siyaseta Encûmanê Niştîmanê Kurdî em ne meşakila bikin em hilla meşakila bigerin. Em muhawile bikin em yek dest Yek dil em bikarin çawe hîfazê ser menatiqê xwe bikin, menatiqê xwe yê kurdî ji tundurewa, ji xiraba xilas bikin û em dîfaê ber xaka welata Kurdistana Sûrî de bikin. Gelek spas ji bo birêz Hacî Kalo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye û herwiha berpirsyarê Rêxistina Leşkerê Roj ya Partî ku li gel min bûye gelek spas. Peyda gotina Serokê Rejîma Sûriyê Beşar El Esed li dijî maf û doza Kurdî di rêya daxuyaniya roja serhildana duwazdehê Adarê ve tekez dike û bi sivkatî jî salroja serhildana duwazdehê Adarê vejand. Pkk gotina Serokê Rejîma Sûrî Beşar El Esed di rêya daxuyana roja serhildana duwazdehê Adarê tekez dike. Serhildana duwazdehê Adara 2004 an li dijî rejîma şofînîst rejîma Beşar El Esed rabû, serhildan ji bajarê Qamişlo dest pê kir ta Kobanî û Efrînê û Şama paytexta Sûriyê li xwe girt û cara yekemîn bû paykera dîktator Hafiz El Esed li bajarên Rojavayê Kurdistanê hate rûxandin û hemî rêbendên tirs û neheqiyê û sîtemiyê bi xwîna gêncên Rojavayê Kurdistanê hate şikandin. Di salvegera şanzdemîn ya serhildana duwazdehê Adarê, PYD, baskê pkk li Rojavayê Kurdistanê, di daxuyaniya xwe de dibêje ku tevayê pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi serhildanê rabûn, weke Turkman, Siryan, Ermen û Aşûrî, ne ku Kurd bi tenê bûn. Her wiha PYD baskê pkk di xizmeta dijminên Kurdan de berdewam e û di daxuyaniya xwe de carekê dibêje serhildana Qamişlo, carekê dibêje serhildana fotbolê. Lê ya rast serhildana Kurdên Rojavayê Kurdistanê bû û hemî gelê Kurd li seranserê Sûrî tê de beşdar bûn û berdewam sivkatiyê bi salvegera serhildana duwazdehê Adarê dikin. PYD bi şêwazê cida cida xizmeta rejîma Be'es dike. Dema ku lîstikên dostane navbera Erebûn û Kurdan de li yarîgeha Qamişlo çêdike û bi reqs û sema û dîlanê roja şehîdan divejîne û dixwaze serhildana Kurdan li dijî rejîma Esed bike kêşeyeke fotbolê navbera Kurdan û Ereban de. Di heman demê de Encûmana Nîştimanî Kurd li Sûriyê û partiyê di bin siya wê de salvegera şanzdemîn ya serhildana duwazdehê Adarê li hemî bajar û bajarokê Rojavayê Kurdistanê bîr tîne, serhildan bi ala Kurdistanê û serdana gorên şehîdên azadiyê bîr tîne. Di serhildana duwazdehê Adarê bêhtir ji 30 gêncên Rojavayê Kurdistanê bi xwîna xwe riya azadiyê neqiş kirin. Lê PYD bi liv û tevgera xwe da. Tekezê li ser gotina Serokê Rejîma Sûriyê Beşar El Esed dike û di xizmeta hikûmeta Be'es û Alul Esed ji Hafizê Bav ta Beşarê Kurd da berdewam e. Ji bo gotûbêjiyeke bêhtir û ronahîxistineke bêhtir li ser çawaniya vejandina salvegera serhildana 12 Adarê ji aliyê PYD ve, ji berê xwe bidime cem şirovekarê siyasî Menal Hisko herwiha çalakvanê siyasî Şêro Sivok. Mamoste Menal ez ê cem te dest pê bikim. Gelo ev vejandin ye salvegera serhildana 12 Adarê ku tevaya gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê Di wê rojê de bi awayekî divejênê rêzgirtin li şehîdan bi şanazî behsa yekbûna aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dike, lê mîna ku li PYD divejînê di vir de PYD dixwaze çi namê bigihîne dema ku lîstikekê neqeba Ereb û Kurdan de dirust dike û bi sema û şahî û dîlan divejînê. Di destpêkê de rêz û silav û silav ji bo canê şehîdê duwazdehê Adarê şoreşa ku ew bi xwe dibête bingeha şoreşa aştî û azadiyê di Sûriyê de bi giştî ez weke şexs şoreşa 2011 a hesêb dikim ji şoreşa kurdî dest pê dike ji ber ê ku peykerê Dîktatorê Sûriyê şikand Kurd bûn. Em hemî dizanin di hemû dinyayê de dema ku ferîqê gokê were li cihekî dîtir pê bileyzê, yanî kesê ku pê re xwe hazir bikin heke grûpeke mosîqa bê, heke basek ji muşecîînê wê deverê bê, lê plana ku hate danîn di duwazdehê Adarê de metirsiya. Serhildana Başûr bû û ew qazancê ku Kurdistanê, Kurdistana Azad bi destê xwe xistin, rejîma Be'sî, Efliqî, Sûrî pê hisiha ku êdî miletê Kurd dikeve qûnaxa diduwa de, qûnaxa ku fikrê netewî bi qewettir dibe û şoreşê Kurdî digihine hevdu di warê sînorî de, milet êdî nema razayî dimêne, milet heya wî ji şoreşê wî heye, rejîma Be'sî Efliqî bi serokatiya kevneperistê Esed, Ev plana hana li dar xistin bi destê fer'ê Hizbê Be'sê Dêrazorî, di Serokê Şarevaniya Dêrazorê re û bi arîkariya Emnê Qamişlo Hisiça re û di mel'eba Qamişlo de berî wê bi heftiyekê bê çawa bi trêna bi basa alem yanî heciz kirin û milet di roja wê de gihandine Qamişlo û plana ku hate danîn em hemî dizanin bê bi çi rengî bû ema îro tiştê ku PYD'ê dixwazê bigihênê dixwazê şoreşa Kurdî ji kirasê wê derxê bixê şoreşek emnî û di grûpê futbolê bûn û dixwazê rejîma Sûriyê jê bişoyê, dixwazê miletê Kurd bêjê ew şoreş di wextekî de ku hemî netewê dî Tirkê li dijî miletê Kurd bûn, Ereb, Siryan, Turkmen, Çerk, hemû kes Şoreş şoreş miletê Kurd bi tenê bû ji Dêrka Hemko heta bi Efrînê, heta bi Kobanê, Amûdê, heta bi Riknedîn, heta bi Helebê taxa ku Kurd tê de, şoreşeke Kurdî safî bû, ti kesê dî pê re nerabû, ê hatine kuştin Kurd bûn, şehîdkirin bibûra, ê ku şehîd bûn Kurd bûn, ê ku zîndan ketine zîndana de Kurd bûn û ê ku şoreş Êdî ji tirsê derxistin ji tirsa peykerê Esed Kurd bûn lê mixabin PYD dixwazê evê şoreşê jî kê bi erzanî gelê Kurd bifiroşê bêjê şoreşa hemî netewî bû û anîna ku îro di mel'eba Qamşo di ferîqê Dêra Zorê Fitûê bi cîhad re careke dî dileyzê ew bi xwe jî pêl mafê wa şehîda bû û ne yek hurmetî di heqê malbatê şehîda de bû. Baş e mamosta min ez dubare bigerime cem te. Mamosta Şêro nerîna te di vê derbarê de rengê vejandine salroja duwazdehê Adarê serhildana duwazdehê Adarê ku tevaya Kurdan şanaziyê pê dike gelo di vir de PYD dixwaze çi nameyê bigihêne ew roj an ew salvegera ku bi roja şehîdan jî hatiye binavkirin Ku hal bi vî awayî dike dixwaze çi ji wê rojê bike, çi bigihêne, çi dijminê gelê Kurd û çi gelê Kurd jî dixwaze çi nameyê bigihêne di vir de. Kak Zinar, dem baş ji bo te jî, ji bo Ark TV jî, temaşevanê we jî, ji bo miletê Kurd tevahî jî, ji bo şehîdê duwazdeh Adarê em bejna xwe li ber wan tewînin, ji malbatê wan re sersaxiyê dixwazin, ji miletê Kurd re serkeftin. Wek îro jî ji xwe dibêjim qey rojbûna herî mirovê bilind û qedir hêja û ji bo dîroka Kurd kirî îro rojbûna Seydayê Nemir e. Ji bo pirsa te kak Zinar bi rastî mirov şerm dike tê de biaxive. Bi rastî evana em giyandine astekê ku miletê Kurd tim Şermê bibîne tim têkeve cihekî de ku îhana wî bê kirin. Evana wek nexweşiyê ne di cisim de di laşê mirov de kwîdekê dibînin wilo wek dibêje nerm e karibe cihê xwe tê bigire. Evana cihê xwe tê digirin û her wiha ji bo gidwazê Adarê jî evana hat wek ji xwe re pê kirin şahiyek û pê kirin. Kak Zinar ez dixwazim bêjim cenabê te jî û hemû temaşevanê AKP jî û miletê Kurd evana rojek wek dîrokî wek gog ji Dêrika Hemko dest pê kirî di Zorava derketî di hundirê Şamê di dilê Şamê di nêzîkî Qesr el Muhacirîn evana îro ro hatine dixwazin Bê rengê şoreşî, bê rengê serhildanê ji ser rajê nê bikin tenê bi rengekî wilo wek fitne yanî çûne arme bilind kirine, nivîs bilind kirine ev fitnana nav me xera nakin, em kes in wek dibêjin umme dîmoqratiyê ne, ereb û kurd bira ne, ev kesê yanî dixwazin îhana miletê kurd bikin go bêjin ev tiştê di 12 adarê de we kir îhaney bû, we kir xwest fitnekê di nav kurda çêkin û di nav ereba çêkin. Ji bo vê yekê jî ev tiştê gotkin tiştekî kurdî, kirasekî kurdî li ser tune yê. A din jî kak Zinar îhana ku gi dane miletê kurd hiştî ku gi miletê kurd nema hej rimûzê xwe bike, nema hej serokin xwe bikin wek Qazî Mihemed, wek Şêx Seîd, wek Seyîd Rîza, wek. Seydayê Berzanî bûye gogit li ber vana behsa van kesa dike mehdê xwe dixelînin bûne miletê Kurd nema hej rimûzê xwe dike, nema hej rengê ala xwe dike, nema hej rengê kesk û sor dike. Evana muhimma wana marûf e, ev kesana dest yan destekê dijmin in, destekê Erdogan in, destekê rejîma Esed in, evana hatine ku miletê Kurd ji wî rengî derxin. Ez dixwazim a din jî bêjim cenabê te kak Zinar, evana tu bala xwe bide di van demê dawî de bûne sûretên di nav di qosa de sûretê Elî bin Ebî Talib, sûretê Hezretî Hisên bilind dikin û berî çend roja jî di di şûnek şehîda di li dû canê şehîd di stranên evê şîî ê îranî danîne evê gog li ser şîîtiyê distrên. Dixwazin gog miletê Kurd tev li hev bibe. Miletê Kurd evê tev di kesên wek me qewmî, kurdî difikirin, dixwazin bibin dewlet, dixwazin bibin netew di nav xelkê de navê me dikin Ixwan Mislimîn, navê me dikin meselê me bi dîn û taifiyetê bi girê didin û aneka neka di nav Kurda de dixwazin taifiyeta Sinne û Şîa û Elewiya Elewiya çêkin. Ev kesana roja gogi hatine, roja gogi van tiştan wek dibêjin Mamosta Şero çawa dixwazin çêkin ev cudahiya miletê Kurd bikin? Cudahiya Sinne û Şîeya ku te behs kir di nava Kurda de çawa dixwazin bikin bi çi rengî wê pîlanê bi cî dikin eger zanyarî cem te hebe? Belê kak Zinar bi rastî tu bala bala xwe bidê ev dema dawî gelekî li ser weyneyan direkizînin û dûra jî em xweş zanin wek Qereyelan wek Bayiq berê jî tesrîhê xwe dane got çê nabe li gel Îranê şer çêbibe ya rejîma Îranê bê hilweşandin ji ber ev tiştaya wê ji ji Erdogan re ne baş be mesela ew jî dikin meselê Sinne û Şîe. A din jî wek em zanin qiyadiyê wan tevdê berî aneka jî ez bawer im serokê wan Ocalan jî Elewiyet tewsîf kiriye wek şoreşek pêşketî ye, wek şoreşek nûjen e, bi van tiştan aniye. Û aneka jî dixwazim vî tiştê hanê têxin nav miletê Kurd re, bala me lê ye, em xweş bala xwe dênê, tenê dixwazin milet miletê Kurd dûrî netewa wî, dûrî meselê qewmî, dûrî meselê rengê û ala wî û ana jî dixwazin têxin nav miletê Kurd re, çi kesê gogê miletê Kurd ana em Em naxwazin em şerê Tirkan bikin, em naxwazin em dijminatiya cîranê xwe bikin, em naxwazin em şerê kesekî bin. Ewana me tiham dikin bi Ixwan Mislimîn tenê Kurdê ku hevalê qewmiyetê yê, hevalê netewa Kurd e, hevalê rengê ala Kurdî yê, wîna girê didin bi Ixwan Mislimîn bi û bi misilmanê Sinne bi. Helbet ewana berî ana jî ez bawer im li ser sefha xwe min sûretek bela kir, sûretê Hezretî Elî, Hezretî Hisên. Camêra êrîşî ser rûpela min kirin, ew sûret jî hat raştin ji alî Facebookê de. Ewana dixwazin Tişna bikin ku miletê Kurd tenê têkeve bes şerê navxweyî de, şerê dînî de, şerê taifî de, şerê ez Kurd û ne Kurd, şerê netewê, şerê ew û wek ana jî mişter got, ewana hiştine ku miletê Kurd îhane bibe, nema hej ne rimûzê xwe dike, nema hej ala xwe dike, nema hej kesên xwe dike. Kerem bike. Dubare vegerime cem te. Mamoste Menal, Aliyek bê weke ku hûn dine xuyakirin dijberiya doza kurdî dike bi tevaya mijaran biwaran ve têk dide û derûxênê bo nimûne têkdana sîstemê xwendinê, leşkerkirina gencên kurd, dûrxistina wan ji zanistiyê, sivkatî bi remze, sivkatî bi salveger ango boneyên ku gelê kurd şanaziyê pê dike. Gelo em bêjin rêxistineke mîna pkk karê bi tena xwe vê Pîlana hev bi cî bike. Qeweta xwe ango tiştê xwe ji ku dê werdigire heta ku bi vî awayî ser dikeve û ew di wa pîlana de jî gelo PYD heta çi radeyekê bi ser ketiye Rojavayê Kurdistanê? Rêz û silav ji boy mamosta Şêro Sifû ku ew daxuyaniyê hana. Kak Zinar em hemî dizanin di dîroka mileta de dijmin nikarê netewa holê hilênê heger pîlanê mezin serî girê nedê. Yanî wekî nemûne dewleteke weke Rûsya bi hemî qeweta xwe nikarîbû şîşan kamelyonek di navayê de wê hilênê heta rêxistin şîşaniya bi xwe çênekir û şîşanî li dijî hevdû bi kar neanîn. Di vê derê de em hemî dizanin qeweta pkk ji kî derê tê û kî wê dimeşênê û kê hişt. Go îro nemûna wê Kurdistana Bakur bi carekê fikirê netewî, qewmî, ziman hemî tiştê de tarûbar kir. Di do ez dixwazim bes xaleke biçûçik di vê derê de bê duwazdehê Adarê di rastiya xwe de ji kî derê tê? Yazdehê duwazdehê Adarê sînema Amûdê ya. Duwazdehê Adarê Ehsa a. Duwazdehê Adarê Muxetetê Mihemed Talib Hîlal a. Ev hemî duwazdehê Adarê ne qurban heta ku digihê ji ber ku ew pîlanê li dijî miletê Kurd ji aliyê rejîmê dagirker ve tim û tim weke gotî di fealiyetê de na û nikarîbûn netewê Kurd tune bikin heta ku hat vêce em bêjin mafyak ava kirin, mafya Qendîl ava kirin û mafya Qendîl îro roj di gund û bajarê Kurdê de bi rastî bi ser dikeve. Divê em çavê xwe ji rastiyê negirin. Yanî Kurdistana Bakur li ber çavê me ya. Qederê wiha kiriye ku Kurdistana Rojhilat karîbû li ber xwe bidê xwe ji wan biparêzê, Kurdistana Başûr pêşmergê wê, qeweta wê, siyaseta wê karîbû xwe jê biparêzê, lê dor kete kî derê de? Kete Kurdistana di bin destê Sûriyê de ke fikrê netewî tê de bilind bû, ke hestê netewî tê de bilind bû, ke îro em dibînin hêza pêşmerga, pêşmergê roj di Kurdistanê de çi şerekî bihêz û biqewet li dijî xwînmijê DAIŞ'ê kirin. PYD hat, dixwaze di vê derê de û bi rastî bi ser dikeve roj bi roj û nemûna wê na ku îro Efrîn hate firotin, Girê Spî û Serêkaniyê hate teslîmkirin, Kobanê hate wêrankirin û Qamişlo hate te'rîbkirin û dawiya ma dawî Ferîqê Dêrê ti têdê, ti li Qamişlo, ti wî pêkenê xwe bi miletê xwe dikê, bi şehîdên xwe dikê, bi şoreşa duwazdehê Adarê serhildanê dikê, ev bi xwe serkeftin in. Ji ber vê jî ez di riya we re dibêjim û ez dozê li gelê Kurd dikim, îro xisaret gelek a lê sibe xisaret meztir a û dusbe ê meztir jî bê û çi kesê ku hêviyê xwe girê dê in wê rojek hebê bi pkk re karibê levhatinekê bikê, karibê pêşmergê roj û leşkerê wan bi hevdû ve girê dê, ew di xewna de ye bere ji xewnê xwe şiyar bibê, Yekrêziya mala kurdî xuyayî û zelal û diyar e wê xalê wê çin a, lê yekrêziya bi Qendîlê re teslîmbûn e, teslîmbûna ji rejîma Şamê û Bexdayê û Tehranê û Tirkiyê re ye. Ji ber vê jî kê gelê kurd ji wî tê xwestin ji rêxistinên siyasî di destpêkê de, di dawî ji miletê kurd de divê heger nikaribe bi şoreşekê li dijî PKK'ê rabe, bi kêmayî bi şoreşeke fikrî, mêjoyî dengê xwe êdî derxê, dengê xwe li dengê li ber va dagirkerê Ku bi destê dagirkerê Kurdistanê îro Kurdistan dagirkir kirina. Bi rastî jî kê evana wextê em bê bi ser neketina ne rast a, eva Kurdistan wêran kiriye, şoreşek li dijî vana ji hemî kesê Kurd tê xwestin ku pê re bin. Ji ber duwazdehê Adarê tu îro bi stranê Erebî û bi tiştî me li dijî neteweyê dî tune ya, lê dikanê Kurdan li ser destê kê hatine wêrankirin. Kurd bi destê kê hatine girtin? Kî bi wê hatine şehîdkirin? Ka ew netewê ku pkk hatiye îro di beyana xwe de derdixê, dibê kesê ku bi şoreşa yanî duwazdehê Adarê planek emnî bû yanî rejîmê jê çoyê, di do dibê hemî netew pê re bûn û em dizanin ku hemû netew li dijî Kurda bûn di wê şoreşê de. Sisê dibêjê fikrê Ocalan û pkk îmtîdad e ji wê şoreşê re yanî dixwazê Kurda di wir de tune bike û ji ber wê jî kî ez gelek spasiya mamosta Înayet Dîko û mamosta Cemal Hemê dikim ji bo yî hestê way go bersiveke pir ciwan û hêja bû jî kê bi rastî xal bi xal û ev doz ji hemî gelê Kurd û di destpêkê de ji rêxistinê siyasî û kesê xwendevan kesê museqefînê Kurd tê xwestin go vî erkî dên li ser milê xwe ya na û na em ber bi tehlûkeke mezin diçin li ser destê Qendîl û pkk. Şêro, ez dixwazim gotina te di vir de heman pirsê ku me rastê mamosta Minal jî kirî, ev serkeftina ku PYD bi dest ve tênê jêdera wê çi ye? Jêdera wê serkeftinê armanckirina tevaya cihê şan remz û şanaziyên Kurdan jêdera wê armanckirinê çi ye? Her wiha gotina te ji PYD'ê re bi dema ku serhildana 2004 an, 12 Adarê bi vî awayî divejîne çi ye? Belê kak Zinar ez spasiya kak Menal dikim ji xwe min ji pêşî negot lê birîna xwe jê dixwazim. Bi rastî kak Zinar ez dixwazim em bi wî rengê siyasî bi rengê diplomasî biaxivin. Diplomasiyet, siyaset li vê dinyayê ez dibêjim li wê dema ana kak mirov tê de yê nemayî ji ber piştî bûyerin pişt yanî ji çar sala û vir de Hatina Serokê Amerîka Trump û gelek tişt hatin guhertin, diplomasiyet û siyaset wilo bi axiftin êdî nemayê, her tişt bûyî dibê mero rasterast bêje ji bo miletê mero ji mero fêm bike. Bi rastî ez spasiya. Kanal dîsa dikim ku wî dîsa jî xwesteka ku em behs dikin ku miletê Kurd dibê bi şoreşekê rabe, ku tu bi şoreşekê ranebe ti carî tu bi ser nema dikeve. Min dixwest ez gotina xwe bigihînim kak Hacî Kalo ewilî li destpêka xwe dibêje tiştin hene em naxwazin bêjin lê birêz kak yanî Hacî Kalo û çi kesê siyasetmedar û û rêveber û ew yanî rastî go gi ti ana nebêjî û ti ti a tişta tê xwestin ti ana nebêjî tê kengî bêjî. Yanî siyasetmedarê kurd xwediyê pera, xwediyê zengîn go gi ti rojek wek îro ti bi gelê ti bi gelê xwe neyê ti bi hewara miletê xwe neyê tê kengî bê. Tenê tê lê guhdarî bike dimirê yan jî go piştî hezar salî ya sed Ew eger em karin bêjin mamoste Menal ew ji rûyê siyasî ve nikaribe bêje. Dixwazim nama te weke kesekî ji bo PYD weke çalakvanekî siyasî tu dixwazî çi ji wan re bêjê li hember ku ev salveger bi vî awayî vejandin? Belê kak Zinar, min dixwest ez awa xwe jî bêjim bi rastî ji bo yanî ji bo PYD yanî ji bo tiştekî tu ji bo PYD bêjî bi rastî tiştek tune yê. Cem miletê Kurd gerek miletê Kurd xweş zanibê Got em nikarin tiştekî bêjin PYD. PYD lîstika xelkê yê, PYD, pkk bi şekil am Qendîl bûne lîstika rejîma dewleta Sûriyê, rejîmê Tirkan, rejîmê Îranê û ê Iraqê. Evana tê çi bi wan re biştexil? Yanî ketine dewsa dijmin û şerê te dike. Tu çi jêr bêjî yanî? Tu çi jêr bêjî tu alî wî dikî. Tu jêr behsa biratiyê dikî tu alî wî dikî. Tu jêr behsa wekheviyê dikî tu alî wî dikî. Tu behsa yekrêziya mala Kurd dikî tu alî wî dikî. Tu çi jêr bêjî tu alî wî dikî. Divê tu zanibî divê tu li hemberî wîna helwestek te hebe. Helwesta te divê tu xurt bi. Divê miletê Kurd şiyar bi. Û em dîsa jî ji PYD'ê re dibêjin û ji pkk re got ev tiştê û kiryarê got ana tu dikî bi serê miletê Kurd re got tu miletê Kurd tune bike û got tu miletê Kurd têxe şerekî navxweyî wek taifî dînî ji bo meselê şîî û sinnî û elewî tu nikare vî tiştî têxi nav miletê kurd, miletê kurd ji wilo gelekî hişyartir e û miletê kurd merceîk xwe heye, merceiya wî zane yî, jîr e, nahêle miletê kurd têkev bê lîstikan te de. Lê wek kak Menal dîsa got gelek tiştê xwe bi ser dikevin, bi rastî bi ser ketine heta aneka jî tiştê ku ew dixwazin, lê gerek miletê kurd hemberî wana helwestek kak Menal dibêje wek meselê seqa. Kafî bi ew bi ew nakeve ew amidê gerek em helwestek bi serhildanekê li hemberî vana rabin, em deh heb bin, em sed heb bin, gogim îro bi kêrî xwe neyên hemberî vana, em ê li xwe binerin çawa em tên perçiqandin, çawa em tên firotan ji Erdogan ro em tên firotin, ji Rûsa ro em tên firotin, ji Amerîkana ro em tên firotin, ji dewleta Sûriyê re. Qîz û xortê me hemû bûne wek murtezeq, wan dibin şerê wan li valî valî bi rihê wan bi peran difiroşin, bi dolaran difiroşin. Û bi navê Kurdistanê û bi navên felsefa û bi navên tiştên xwe. Divê miletê Kurd hişyar be. Ez di vê riya televîzyona wer dibêjim, hewayê ana wedanî ser şaşê Xetaba û Dîlana Şawya li ser ji bîranîna şehîdê me Dîlana dikin û ew kesê xwediyê Xetaba û xwediyê Dîlana Şewaya ewan miletê me Şehîd xist wan miletê me êşand wan miletê me her tişt bi serê miletê me kir îro em hatine em dîlana wan dikin lê bera miletê me jî xweş zanibe bes e heta ana evana îhana me dikin bi vî rengê hanê em gelekî zerar kirine em gelekî êşandine dîsa jî ez a dawî dibêjim kak Zinar miletê kurd hereketê kurd maldarin kurd gerek hûn êdî serî rakin Hûn bende wek birêz Hacî Kalo bendî siyasetekê bê guhertin ya bendî şiroveyekê bin ya bendî gog wela em bibin yek ya em hevdîtinekê bi hev re bikin vî tiştî qet bawer nekin. Evana hatin te tine bikin ti carî destê xwe nade te. Tenê ev bi navê yekîtiyê ban dike û bi navê mala kurd tenê ban dike dixwaze wextê ji te bibe ji bo te tine bike. Gelek spas ji bo çalakvanê siyasî Şêro Sivik û gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Menal Hisko ku li gel min bûn. Gelek spas. Belê temaşevanê jev ya em gihiştine dawiya bultenê. Her şad û bextewar bin. Vayrosa Korona yan ji Covid 19. Nîşanên vayrosa Korona heman nîşanên grîpê ne. Êrîşa endamên henaseyê dike. Nîşanên wê jî ev in, Pileya germê ya laşê mirov zêde dibe, koxik, qirik dêşe. Bêhntengbûn, êş di can û damaran de, rêkarên xweparastinê jî ev in, Destê xwe berî û piştî xwarinê bi av û sabûnê ta 20 çirkeyan bişû, bi taybetî piştî koxikê. Destê xwe nede çav û bêvil û devê xwe. Dema tu bikoxî, Kleenexê bi kar bîne yan dane li ber devê xwe. Dema tu biçe di nav xelkê de, kemame bi kar bîne.